Devera Berwarî Bala dikevîte bakurê parêzgeha Dihukê. Keşûhewayekê fênik heye, axa wê jî ya dewlemend e bo kertê çandinê, taybetî jî berhemê sêvê. Salane cotyarên evê deverê berhemê salê jê dikin û difiroşin. Lê tev sale de berhem daketiye bo nîvê pitir. Pitir giringî fêqiyê mintiqa Berwarê bihête dan û ev giringî pêdane dê weket ku êdî xudanê zeviyê, xudanê darûbarî bawerî bû çê bibît ku heke durist sexbêriya darûbarê xwe bikin, fêqiyê xwe bikin, wekî berhemekê xosa em bînîn jê çêkin, êdî şên xwe pê bi xudan kin. Û ev e geleka giring e em vê baweriyê bişên bo cûtyarê xwe çêkin, bo xelkê xwe çêkin. Cudahiya sêva berwariya digel sêvên dî rêja madên kîmyayî di nav de sifr e. Ev e jî mifayekê baş digihînîte saxlemiya mirovî. Sêvê dixwe çandin ji eva dayika wan sêva haniya. Mam Ebdisitar nêzîkî çendîn salan e xelê ji sêvên berwariya çêdiketin. Ew behsê mifayên vê curê xelê diketin. Sêv heke em behsê sehkê bikin faydê tu yê yanî gelek û gelek û gelek zor in û me yê belav kirîn. Sehka sêva mirovê xilas diket, mirovê zeîf diket bo kolesterolî, bo duhnê mêlakê, bo hesasiya, bo çavrohimbûnê, tenzîmkirina sukeriyê qet naket bes tenzîm diket û bo ev hesasiyet cildî wê nav tibla û filan û serweriyanê û gelek tiştê tê de hene. Li seranserî parêzgeha Dihukê nêzîkî 700,000 darên sêva hene ku salane dûrên 20,000 tanên sêvan lê berhem tînin. Kêmiya berhemê sêvan tev sale de li gundewarên Berwariya zivrîtin bo peydabîna hişkesaliyê û rêkenedan bi cotyaran ji layê supayê Tirkiya ve. Her ji ber vê çendê jî nahête pêşbînîkirin ku berhemê sêvan tev sale de bihête hinartin bo derveyî welatî. Xwe ez bar nakim ev sala biçe çimkî berhem gelekî kêm bûy û ev berhemê hev jî ji layê kualîtî ve gelekî baş nîye ji bi hindê jî ez nabînim ku ev berheme dê bi kêr hêt ku bo henaredekirinê bo dewletê ji derve çimkî wekî em zanîn ev kompaniyê daxwaza berhemê dikin vê berhemekî yekcar baş be ji layê kualîtî ve ji layê rengî û hemî tişta ve ji bi hindê ev sala kualîtiya me heye ez bar nakim bi kêr hindê bêt ku xelkek hez biketin bi xwe bikirî ji derveyî welatê. Sêvên berwariyan ê ki ji wan berhemane ku xwesteka zor ji layê xelkî ve li ser heye. Ev curê sêvan li Iraqê bi giştî û li Kurdistanê bi taybetî jî navûdengiya xwe heye. Bo gelek mereman dihêne bikarînan ji bilî xwarina sêvê, bo dirustkirina mirebayê herdîsan sirka sêva û gelek xelk hişk diketin jî mifay jê dibînin. Tev sala de hemberî rêjeya par berhem înana wan gelek kêm bûye. Di par sal de rêja berhem înana wan gihişt bû 1500 tanan ku tev sala de bo 500 tanan kêm bûye, ev e jî ji ber germa zêde ya ev sala û her dîsan hişke saliyê jî ev rêje henê berev kêmbûnê ve çûye. Peyman Berwarî Var Media, Duhok. Di mahîk axiftin ya varê ye.